Bismillahirrahmanirrahim. Gelê temaşevana ez îro ji we re behsa qesabekî bikim texmînen 4000 sal berê jiyan kiriye, di zemanê Sumera de jiyan kiriye, navê wî Dûmzî bûye. Ku tarîxê ji wê çaxê heta îro navê wî ji bîra nekiriye, navê wî heta vê derê hatiye. Ka ca yekî çawa bûye, çima tarîxê navê ji bîra nekiriye, navê geleka ji bîra kiriye, em viya bi hev re parve bikin, bi hev re em bên meydanê ji hev re bêjin. Ev qesabê hanê piçûçike li ba bavê xwe dixebite, bavê wî qesab e. Bavê wî hem qesabî dike hem jî şîreta li kurê xwe dûmzî dike. Law dibê mesele ne ew e ku meriv pir pere kar bike. Mesele ew e ku meriv perekî helal kar bike û meriv goştekî paqij bide însana, însan vî goştî bixwin mesela. Ne goştekî mirara, ne goştê bi nexweşîn, hê 4000 sal berê dibêje viya. Daîma tawsiya wî ji xurî wî re bûye ava bûye, zeman dikeve arê, bavê vî qesabê hanê dimire, kurik li ser dikanê rûdinê dest qesabiyê ew dike, heywana dikire, kontrol dike ê başî wî, saxlemî wî û goştekî xweşik, paqij dide müşteriya xwe. Qesabê dinê yanî gelekî wî goştê xerab jî didin müşteriya, goştê bi nexweşî jî didin wan. Heta goştê ku destê wan de dimîne ew çax em bêjin bu zolabî filan bêvan tune bûne çûne hinkî giyayê ku bînê wan xweş in zanbûne ew çax ji goşt re kîja baş e falan anîne peyda kirine bîna goşt xera nebîye xweş bîye vî awayê firotine dane xelkê. Fakat vî qesabê hanê dûmizî navê wî dûmizî bûye tiştekî wisa nekiriye. Rokî ticarekî pir mezin tê wî memleketî û dîlek tê dikana vî qesabê hanê ku navê wî dûmizî ye tê balê dibê ez hatime min heywana aniye peskî pir min aniye bizin in mêşin in vesaire berxin karin ez hatime navê te nivîste bifiroşim te. Domuzî dibê karûnê piçkî rûnê eger wê çaxê dew be eger av be tiştekî dikê dibê viya vexwe piçkî bîna xwe bide tu rêya dûr de hatî em ê herin heywana dinêrin. Bi hev re diçin heywana dinêrin domuziya wa li wan heywana dinêre dibê ez wan heywana nasînim evî ticarî dibê çima dibê heywan te tev nexweş in zemakî nêza wê tev telef bibin herin. Ev ticar dibê Xwedê ji razî nexweşîna çi te derxist dibê tu wisa dikî tu uyanixî ji bina ku tu van heywana bi erzanî ji min bisînî ev ya dibê nexêr. Tu yeqîn nakî ez nîşanê te bidim dibê. Tabî wê çaxê erebê gaya hebûne ku bi tirkî dibê qaxnî erebasê. Diçe zikê erebê bizinekî derdixe tîne dibê aşta re devê vedikil devê dinêrin dibê va gilêj devê de tê ev nexwe ev elemetê filan nexweşî ne di zemankî nêza wê vana bimirin. Kî goştê vana jî bixwe wê nexweşînkî giran li wan keve. Ez vana nedikirim û ne ez dihêlim ku tu vî bajarî vana bifiroşî. Ez nahêlim yanî Ticar radibe teklîfekî jê re dike dibê wiha neke, qesabekî awhayî wiha neke were ez van heywana bi nîvê fiyetê bidim te. Mesela em bêjin kî bi daha wê heba mêşinkî bifiroşe dibe ez hebayê 50 bidim te, tu jî kar bike ez jî kar bikim min ê heywan pir in. Heta çendekî tê tê goşt bifiroşî û tê kar bike ez ji xwe re kar bikim herin dibê wellahî dibê ez nedikirim dibê û ne ez dihêlim tu li vî bajarî van heywana bifiroşî dibê. Aha binê bê wa di erebe de domiz hene domiz. Wehşî yanî dibê vê nexweşînê jî ji wan girtine dibê. Nexweşîna ku ji wan ji were girtine nexweşîkî felaketkî mezin çêdike. Te dî ku mîro dibên salgin nexweşîna salginê. Nakire berî li ba dixe vî însanê hanê lê dixe diçe bajarê. ku navê Ûr e. Ûr bajarê. Li wê derê wan heywana qesab lê tên hevdu, wan heywana her ke bibine çend heba dikirin û perê viya didinê ke û van heywana tev tên serjêkirinê û qesab goştê wan difiroşin. Zemanekî nêz de nexweşînka salgin dertê û çaxê tabî tabîb hebûne, doktor hebûne, hekîm ku dibêjin, dibên wellahî van roja ji vî goştê ku hatiye firotanê li vî vî bajarê hatiye xwarinê ev nexweşîn ji viya derketiye dibê. Ji kîja qesab dipirsin dibê wele me ji filan kes kiriye, ji kîja qesab dipirsin me ji filan kes kiriye diçin wî digirin. Qral ferman derdixe dibê wî wiya wî tucarî bigirin wî bînin wî tînin û qral emir dide dibê sêpiyê hazir kin viya îdam bikin li qarşî alemê li qarşî alemê berî ku îdam jî bikin qral dertê fermana wî dixwîne dibê eviya malê wiha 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 anî firot milet bi nexweşînê ket heqî viya jî îdam e radibin wî îdam dikin wî îdam dikin paşê Qralekî din ê pê bi vê meselê dihise dene xel behs dikin wa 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 radibe qasida ji wî domuzî re wî qesabî re dişîne dibê ez ê wiha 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 xwe însanan top kim ez ê ziyafetekî mezin bidim ez dixwazim tu ji werî û ji me re goştê paqij bînî. Û em ê vî goştî bid ez ê bidim mêvanê xwe tev merivê qedirşînas in, qedirbilind in û tu werî xizmetê bikî tu zanî çêkî. Tevî pir kêfa domizî tê epey jî goşt difiroşe wî qiralî. Li ser xwarinê ne ew qiralê anekayî ji wan mêvanan re dibê kî ev însan merivekî qesab e. Qesabekî dirust e. Beriya her tiştî rast e, goştê nexweşîn, goştê bela, goştê ku wê hîle jê çêbe di heyatê de nade kesî. Û heta jê were nayê jî ku ku heywanê bi nexweşîn were li wê derê were firotanê. Aha çendekî berê li Ûr bajarî tucarekî heywana firotiye eyn ew tucar hatiye ba vî qesabî, vî qesabî nekiriye û erzan ji dayekê nekiriye û gotiye ez nahêrim tu li vî bajarî jî bifiroşî. Gazî hinek însana kirine wesayîre wî ji bajar derxistine ev ya ji çi bajarê Ûr bajarî li wê derê van heywana difiroşe û nexweşîn çêdibe wî qiralî jî wî tucarî digire îdam dike. Ku wiha dibêje tabi pir kêfa vî qesabê jî tê reklama wî tê kirinê mesela van însanê ku hatine wê derê jî pir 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 memnûn dibin dibê wellahî em ê daîma werin ji vî qesabî em ê goştê xwe bikirin goştê paqij goştê xweş. Îca yanî temaşevana wekî pir jinka re viya muhîm nê feqet wellahî pir pir muhîm e. 4000 sal berê heta îro navê vî însanê hanê navê vî qesabê hanê di tarîxê de bi duristî hatiye yazkirinê. Di tarîxê de. Îro biye ku meriv nikare yanî here ba hema hayala ba hinkî qesaba goşt bîne yanî. Meriv nikare here sucûqa hingî bi yek meriv nikare sucûqa bisîne. Çermika dixin navê, goştê heram dixin navê, yanî hinek jî ya xwe di goştê ku ê nexweşî ne, filan e, bêvan e dixin navê. Beytar dibên kî hinek eger mêşin bin, bizin bin, çêlek bin, gava ku hinek nexweşîne wan hene derziya li wan dixin. Ço heta çendekî gere şîrê wê neyê xwarinê, heta çendekî jî ku vê çêlekê bimre serjê nekin goştê wê nexwin yanî. Maalesef derziya lê dixin, lê dixin, lê dixin dibe çerm û hestî difiroşin hinek loqanteciya, wan loqanteciya tînin hûr dikin wî goştî ez û te û ê din ê din em ço wê loqantê kemalê efiyet li em wî goştî dixwin haya me jê tine ye. Haya me jê tine hema haya Rebê alemê jê heye. Haya Rebê alemê jê heye. Em diçin ba qesab goştê belkî mêşnay û heram jî çêj aniye post gurandiye dide me haya me jê tune ama haya xweda jê heye. Goştê bi nexweşîn dide me ama haya xweda jê heye. Yanî em reklama xwe li ba însana bi duristî bikin besî me ye yanî. Em însana memnûn bikin ku Rebê Alemê jî memnûn bibe. Ku Rebê Alemê roa mehşerê de. Zû hesabê me bivîne û hesabê me xweş were dîtinê, em pira selatê jî xweşik derbas bikin em herin we derê. Ev dinya diqede diqede. Wellahî ev dinya diqede. Xweda gotiye rizq ez didim. Di 90 cî de Quran de gotiye rizq ez didim. Kefîlê rizq e. Ama kefîlê îmanê nîne yanî. Çiqa heywanê ku hene êvarê gava tên dikevin hêlîna xwe eger binê erdê qula wan e ku heye rizqê sibê nafikirin. Xweda Teala ku dibe şeviq rizqê tumamê wan heywanê dinyayê dida wan. Li gorî lêkolîna însanî bîlimê ku dibên 20 qatrilyon morîsan ku li dinyayê hene. 20 qatrilyon! Wisa însana çiqas e? 8 milyar e. Tedî em dibên trilyon, qatrilyon vesaire 20 qatrilyon morîstang li dinya hene, yek hebkî morîstang ji birçîna namire. Ama maalesef îro însanê me li gelekî ciya ji birçîna dimirin. Bi goştê nexweşînê dimirin. Bi gidayê nexweşînê dimirin. Wellahî em nizanin em diçin dikirin. Em pê nexweş kevin ew wana mesûl in. Ama Xwedayê me heye, Xwedayê me viya dihêle roja mehşerê û li vê dinya jî ji wan distîne, ji me distîne kî ji me em xeta bikin, kî ji me em xelkê bixapînin û gelek caran em zanin jî ev olay çima tê serê me, em dola ji vê bûnê ye. Îca navê vî qesabî bi tarîxê de 4000 sal berê heta îro hatiye. Ji bûna Xwedê bira navê me jî bi xweşayî derbas bî. Ya bîye ku em êdî nikarin herin loqinta nan bixwin ya. Em nikarin herin ba donerciya hinek donerciya doner bixwin. Xwedê te nezane ku tu çi dixwin navê. Hûn te bimînin di xêr û xweşî de, hûn temam hatî Xweda bin.